Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Em yêdiketîn heyva Şe'banê de. Ev heyva henê gelek xelk jê xafil e. Dikeve di navbeyna Recebê û Remezanê de. Vêca demê xelk jê xafil bit, însan bila di vî wextî de, vê heyvê de xwe hişyar biket, berev Xwedê Teala ve biçit. Em çawa pêşwaziyê li heyva Şe'banê bikin? Em pêşwaziyê lê bikin ewwelen bi tewbek nesûh. Em tewbe bikin, li Xwedê Teala bizivirin da ku em di heyva Remezanê de mezbît bin. Çinkî hindîke tewbe ye gelî bira, gunehê di mirovî hemiya jê dibit. Tu jî tewbe bike li Xwedayê xwe bizivire di vê heyva henê de ecrekê mezin dê bo te hebit. Herwesa di heyva Şe'banê de emelê mirovî yê salane bilind dibit dev Xwedê Teala. Tu çi dibêjî emelê te bilind bit dev Xwedê Teala? Hêj heta noke rojiyê di par te negirtibin. Tu çi dibêjî hêj te tewbe nekirbit. Tu çi dibêjî heta noke tu berdewam bî ser gunehê. Tu tu çi dibêjî heta noke tu tarik selat bî. Li Xwedayê xwe bizivire. Tewbe bike. Xwedê Teala dibêjit Ezze we Cel, Wellezîne îzâ fealû fahîşeten ew zelemû enfusehum zekerullah. Bêjit ewêt gunehêt mezin dikin. Gunehêt kebaîr dikin wekî zinayê û ereqê û rîbayê. Her wesa zulmê li nefsa xwe dikin gunehêt biçîk jî dikin. Yanî guneha biçîk û mezin dikin. Ser nefsa xwe piştî hîngê bîra xwe li Xwedê Teala tînin. Tewbe dikin. Festexferû lîzunûbihîm. Îstîxfara bo gunehêt xwe dikêşin. Tewbe dikin barev Xwedê Teala ve diçin. Ez zanin kesek gunehêt wan jê nabit ji Xwedê Teala pêvetir. Xwedê Teala dibêjit we men yexfîru zunûbe we men yexfîru zunûbe îllallah. Kesek nîne guneha jê bit ji Xwedê Teala pêvetir. Îca tewbe bike bal Xwedê Teala. Bêje ya Rebbî di vê heyvê de ez ê berev te ve êm. Ev e heyva Remezanê hat li pêşiya min e. Ez dê xêra kim, ez dê rojiya girim. Tu jî di vê heyvê de pêşwaziya Şe'banê bike bi tewbek nesûh. Ya ew kesa tu bê dersok bî, tu cilkê tengê dikiyê. Ya ew kesê xudanê peyçî tu strana û guneha û bêemriya Xwedê Teala belave dikî. Ya ew kesê tu gunehê ame dikî, divê heyvê li Xwedê Teala bizivire. Jiyanek xweş dest pê bike. Eva çûy çû, la perek cidîd veke, berev Xwedayê xwe ve here. Et-taibu mine-zenbî kemen la zenbe leh. Yê tewbe bikit ji guneha heç ku çi guneh ser ney. Îca tu jî tewbe bike, berav Xwedê Teala ve here. Ma te nevêt Xwedê Teala heş te bikit. Înnallahe yuhibbut-tewwabîn. Xwedê Teala heş wan mirova dikit ew ê tewbe dikin. Îca tewbe bike di vê heyvê de. Pêşwazîkirin li heyva Şe'banê bi tewbek nesûh dest pê bike. Herwesa însan di vê heyvê de bi xwe rojiya gelek bigirit. Çimkî Pêxemberî eleyhîsselatu wesselam di vê heyvê de rojî digirtin. Ev ê çenda henê jî ji bîr nekin. Her kesekê rojiyekê ji ber Xwedê Teala bigirit, fî sebîlîllah. Xwedê Teala 70 sala dê dêmê wî ji agirê cehnemê dîr kir. Vê çenda henê jî ji bîr nekin. Xwedê Teala tewbek nesûh bi rizqê me bikit. Îbadetî bi rizqê me biket. Me bigehînit heyva Remezanê da ew ji me razî bit. Çinkî heyva Remezanê ew heyve ye. Heyva xêran e. Heyva pîçkirina gunehan e. Ew heyve ye dergehê di behiştê hemî vedibin. Ya Rabbî tu gunehê di me jê be û tu rehmê bi me bibe. Ya Rabbî tu me nemirîne heta em bigehine Remezanê. Amîn, amîn welhemdulîllahî Rabbîl alemîn.